Belê temaşevanê têja guhdarvanên berkeftî car dîba û hemiya silav û rêz. Ez bi rêya Çiyacan Gündüz îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım noqta com ya bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî min di texmîn ken û gelek bername can û ciwan ji va heftiyan be perbaha pêşbazî dikin. Îro heva ji bawer re texmîn kir em li bajarê Wanê ne ava armancekê em derketine derveyî welat. Em hez dikin Culemêrgê Xwedê day û kar û xebata xwe ya li ser Culemêrgê kirî, jiyana xwe li Culemêrgê neborandibî çiyê derve welat, em bi wat bine mêvan. Bo me nêzîk e, em berhindê hatine bajarê Wanê. Gelek nivîskarên qedr û qîmet, hozanên berkeft û dengbêjên jêhatî bûne bo me mêvan. Û îro jî em li weşanxana Sîtavê ne, gelek mirovekê bi qedr û qîmet, mamekê berkeftî û hek ev gava dewleta careyeke min ez ê hatî, Min got ev e beheştek e. Gelek dîrokekê berfireh pêşbaz diket. Mavê min e Qahir Bateyî îro bom boye mêvan. Ez bi ser navê xwe Çiya Can Gündüz û Hakkari Tanıtım ez gelek spasdar im ji bo wî jî em bo em kirine mêvan îro weşanxanê û bo rûpela me ji bo mêvan. Ez hez dikim ji ber ku kar û xebatê Mamê Qahir bo hewa pêşbaz dikim. Mamê Qahir bawer e ser weşanxana kurdî de Ya çaremîn e bo mezintatê û ez bawer im ji li Wanê de milyonekê nîfûsa Wanê ye hey ez a bawer im cara yekemîn ev bername li ser sîtavê hatiye çêkirin û mazintiyê jî em bibêjin gelek mazin e û mazintiyê jî ez a bawer im yekemîn e û ev mazintiya berkeftî û ev pêşvazikirina dîrokê xweş û berkeftî vê gelê diket û mirovekê culemêrgî vê xebatê diket Mamînê Qahir Bateyî. Di gelek dibêjin gundê Batey Bê şebab e, paş navê wî jî Qahir Bateyî ye, berê ma min e Qahir Şemzînî ye. Ez ê vê pirsiyarê jî kem ji ber ku ez xwe Elkî me û xêra mamo tu bi ser me ve hatî paş navê xwe ve û eslê xwe tu Şemzînî. Hêdî hêdî ez hez dikem mafê axiftinê ji ber wî ve bidem. Axiftina wî jî gelek tê xweşiya min. Mamo ez xwe bi ser de tu çawa yî? Spas, spas dikem tu ji xêr hatî, ser çawa hatî. Ser serê min gelek zor spas. Wek te anî ziman ez ji Şemzînanê me. Belê. Ez ne ji Bateyê me ku paşnavê min Bateyî. Lê min paşnavê xwe ji Melayê Bateyî girtiye. Sedem ku min paşnavê xwe ji Melayê Bateyî girtiye rastî ew mezinbûna Melayê Bateyî ye. Belê belê rast e. Her wiha ça bijim ew ilimdariya wî ye, ew wêjewaniya wî ye ji ber ku Melayê Bateyî di heman demê de çawa ku zanayekî kurd e, ilimdarekî kurd e, melayekî kurd e, wisa jî wêjewanekî kurd e. Di wêjeya kurdî de yek ji xîmê herî bingehîn yê wêje û edebiyata kurdî ye. Ez bawer paşnavî te ji helgir ez te pîroz dikim. Ev Hînkirina kurtasî te ev qet bo me bi pêşwazî kir, ez gelek spasdar im ji bo te jî. Bo me ez hez dikim malbatê tu bo me bêjî û berî sitavê jî. Malbata te, bav û kalê te şemizîna bin û tu kîj salê kîrê çav Xwedê day û piştîngê jiyan te ku borî û ku heta sîtavê gehişt, ez hez dikim tu bo me va çenda berfireh ye gelo. Belê. Ez sala 1974 an li gundê Bêm bû, Şemzînan, girêdayî Şemzînan hatim dinyayê. Zarokatiya min li wir derbas bû. Gundê Bêm bû nêzîkî Çarçeran e, binya Çarçeran e. Di nava ez dibêjim ortameka welatparêz de mezin bûm. Zarokatiya min di nava Ça bijim guhdarîkirina çîrokan, çîrokbêjan, dengbêjan, stranan yanî ev cihê ku ez lê mezin bûm ew bi çanda kurdî gelekî pêşketî bû. Belkî ev ê gelek tesîr li ser jiyana min jî kiriye ku ez di pêşerojê de ez bi xwe jî bi çanda kurdî re, zimanê kurdî re, edebiyata kurdî re eleqedar bim. Ev Min dibistana seretayî li gund xwend, dibistana navîn li Şemzîna min xwend, dibistana lîsê li Geverê lîse yek ku min dixwend ez hatim girtin di nav kar û xebatên siyasî de ez wisa bêjim. Ez 93an hatim girtin û Ketim zindanê piştre piştî çar mehan ku hatim berdan min nekariye ez dibistan bixwînim. Ez. Derbazî Başûrê Kurdistanê bûm, dîsa qaçax bûm, salekê li Başûrê Kurdistanê mam. Li wir jî dîsa zewirîm Şemzînan. 97ê min koç kir, ez koçber bûm, mecbûr ez revîm wisa bêjim, çûm Stenbolê. Min li Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê dest bi kar û xebatên ziman û edebiyata kurdî kir û li wir heta 2007an li enstîtuyê xebitîm. Berî wê tabî di nava avakirina tevgera zimanê kurdî de TZP Kurdî, yek ji avakarên TZP Kurdî me. Du sala min berdevkiya wê kir. Xebatê xwe min li wir domandin heta ku ez di 2007an zivirîm hatim Wanê. Tabî ez 2004an careka din hatim girtin. 6 meh di zindanê de mam. Berê wê jî berê ku ez biçim Stenbolê gelek caran girtin û binçavkirin. Salên nodî herêm tu zanî gelekî xirab bû. Gelekî cara binçavkirin û ew çêdibûn. Ji ber wê ji xwe mecbûr ez rê çûm Stenbolê. Kar û xebatên edebî min li Enstîtuya Kurdî kirin. 2007an jî ez hatim Wanê. Min Saziya Kurdî sal Wanê ava kir, Kurdî Der, Komeleya Parastin û Pêşxistina Zimanê Kurdî. Û 2009an careka dî hatim girtin, du sal nîva girtîgehê de bûm. Û piştî ji girtîgehê derkevtin, ew car min Weşaxana Sîtawê ava kir û 2013an min ava kir. Û ji 2013an jî kar û xebatên Weşanxaneya Sîtawê dikim. Di nava wan salan de min hewl da bibim nivîskar, xebatên xwe yên nivîskarê jî bikim. 6 pirtûk min çap kirin heta niha. Bêtir xebatên min li ser ziman in, wekî ferhenga Kurdî, Tirkî, Tirkî, Kurdî ji bo xwendevanan taybetî hatiye amadekirin, ser rêbera axaftinê ya Kurdî Tirkî, rêbera axaftinê bi sê zimanan Kurdî, Tirkî, Farsî û Soranî, kartên perwerdehiya zarokan min çap kirin û bi navê Çalxezal berhemek û her wiha Perdeyê Reş berhemek, yani bi giştî 6 berhemên min yên çapkirî jî hene. Bi vê rengî kar û xebatên min berdewam in. Wallahi ez te pîroz dikim. Ji ber ku duya min mêvanê mame Ehsan bûm gotî jiyanekê re çend zehmetî, çend evrazî û ev nexweşî hebin, ji ew jiyan manetir dikevît. Min guhdariya te kir hemû gavan te 10 deqe tena te axiftin 9 deqe de behsê nexweşiyê xwe kirin. Ji van nexweşiya tu hatiye vê astê û Wanê bît û devera Kurdî da bît, te ev weşanxane gele gele bilind kir û pêşvazî kir, ez te dil û can pîroz dikim. Ez hez dikim zêdehî ser Sîtavê ve biçim, ji ber ku hevalê têje ser weşanxanan Kurdî da û ya çaremîn û ser bajarê Wanê da jî weşanxanekî yekemîn e. Gelek karê gelek karekî xebatekî berkeftî pêşvazî dikete bo Wanê û deverê hemiyê. Ez hez dikim behsê Sîtavê bikim. Bo pirtûk, bo çapkirina pirtûka bît û bo ser dîrok û çanda Kurdî û Culemêrgê bît. Xwe ser em ser navê Hakkari tanıtımê em gelek gelek ser Culemêrgê veçin. Ez hez dikim tu bo me Sîtahê Sîtavê berfirehkî. Armanca Sîtavê çi ye? Pirtûkê li vêrê çap kirin gelek gelek ser çi ye? Tu bo me vê berfirehkî ez gelek kêfxweş bim. Belê. Yani Weşanxaneya Sîtavê giranî kitabên Kurdî çap dike. Yani 80%, 80%, 85 berhemên Sîtavê bi Kurdî ne. Her wiha hemû berhemên Sîtavê girêdayî Kurdan e li ser jiyana Kurdayîtî, edebiyat û dîrok e û çand e û ziman e. Yani tiştê têkildarî Kurdan em çap dikin. Giranî jî me daye ser lêkolînên Kurdî. Armanca me em şoreşeka çandî ava bikin. Yani niha gelek tiştên me heye em pê nizanin. Em Kurd dîroka xwe nizanin. Em xwe nas nakin. Bi rastî tu ji siyasetmedarê me bigire heta kesên nava civakê derbarê dîroka xwe de em gelek gelekî kêm tiştan dizanin. Tiştên ku Kurdan ava kirine, pêşketinên ku Kurdan çêkirine di dîroka mirovahiyê de gelek tiştên bingehîn hene, tiştên ku cara yekem bi destê Kurdan çêbûne, bi destê bapîr û dapîrên Kurdan çêbûne li ser axa Kurdistanê, li ser vê axê. Ev jî lê îro em civaka Kurdan ji van tiştan haydar nînin. Civak nizane. Ji ber ku em tim bindest mane, ji ber ku desthilatdariyeke me çênebûye, dewleteke me çênebûye, ew bi hezaran salan e. Yanî ku em li Kurdan dinêrin berî 2000 salan desthilatdariyên me hene. Ji xwe em desthilatdar in li herêma xwe. Lê piştî hilweşîna Medan ku împaratoriya Medya têk diçe û ji vê demê heta îro desthilatdariyên me yên xurt çênebûne ku em dîroka xwe li ser piya bihêlin bi xelkê bidin nasîn. Dîroka me her çawa ez ê bêjim li ser piya mabe ji ew tiştên ku me kirine, tiştên ku dapîr û bapîrên Kurdan kirine li ser piya mabin jî lê xelk lê xwedan derketiye. Kesên derdorên Kurdan, kesên ku li gel Kurdan şer kirine, Kurd têk birine, Kurd xistine bin destê xwe, li van tiştê Kurdan xwedan derketine. Ji ber vê civaka me îro gelek tiştên Kurdan ku di dîroka mirovahiyê de cara yekem Kurdan ava kirine, nizane yê Kurdan e. Mînak ez ê bêjim cara yekem çandinî li Kurdistanê hatiye kirin. Li Mezopotamyayê bên hatiye kirin, bi destê jinê hatiye kirin berî 12,000 salan. Dîroka mirovahiyê de ev cara yekem e ku çandinî çêdibe berî 12,000 salan bi destê jinê çêdibe, dapîrên Kurdan ev yek kiriye. Lê îro Kurd vê yekê nizanin. Yanî beşeke pir kêm ya Kurdan vê yekê dizane. Cara yekem avakirina gundan li Kurdistanê çêbûye. Cara yekem xwedîkirina kedîkirina heywanan li Kurdistanê çêbûye. Cara yekem derketina dîn, derketina baweriya xweda yek xwedatiyê li Kurdistanê çêbûye. Lê evan hemiya em jê bê agah in. Civaka me xwedan vê agahiyê nîne. Û sedan tiştê din ez ê bêjim wekî van ku îro me winda kiriye, civaka me ev yek winda kiriye, gelek van tiştan xelk lê xwedan derketiye, bûye malê xelkê. Îca em wekî Weşanxaneya Sîtav aliyekê ku em dixwazin xizmeta ziman û edebiyata Kurdî bikin, ji ber ku zimanê Kurdî îro li ber xetereyê ye, asîmîlasyona ku gelekî tund bi salan e li ser zimanê Kurdî çêbûye li Bakur, aliyekê xizmet em dixwazin bikin ji bo zimanê Kurdî, edebiyata Kurdî em geş bikin, ziman û edebiyata Kurdî em geş bikin, çanda Kurdî em geş bikin, heta radeyekê çi ji destê me bê em ji mirinê xilas bikin. Aliyekê din em dixwazin şoreşa çandê bikin. Şoreşa çandê ne tiştekî hêsan e, belkî ev îdiayeka gelekî giran e, lê armanca me ev yek e. Em ji bo vê dixebitin, em ji bo vê têkoşîneka bêhempa didin. Îro girêdayî me bi dehan kesên lêkolîner, kesên zanyar dixebitin. Ev mîrateya me ya Kurdan ya kevnar em ji nû ve derdixin ser axê, em dibêjin ev malê me ye. Xelk lê xwedan derketiye. Em careka dî bi belgeyan, ez ê bêjim bi lêkolînan em didin nîşan ku ev ê Kurdan e. Her wiha xebatên lêkolînî, xebatên çandî, folklorî gelek xebatên hêja me kirine. Îro ev bû 10 sal me Weşanxaneya Sîtavê ava kiriye. Lê me heta niha 315 kitêb çap kirine. Yani ev ji bo weşanxaneyeka Kurdî di nava şert û mercên gelekî zor zehmet de. Ev hejmar hejmareka gelekî zêde ye. Û berhemên ku me çap kirine gelekî ji wan berheman berhemên ji rêzê nînin, berhemên şaheser in. Mînak ez ê bêjim 50,000 gotinên pêşiyên Kurdan. Ev berhem çar cild e, 5000 rûpel e. Ev berhem yek xebata vê û ya din çapkirina vê ne karê saziyekê ye, ne karê weşanxaneyekê ye. Yanî pişt wê hêzeka qawet nebe bi rastî zor zehmet e. Xebata ku dewlet ez ê bêjim piştgiriya xebatên bi vî rengî dike. Ji ber ku xebateka ji rêzê nîne. Lê me bi derfetên xwe ev xebat çap kiriye. Ne tu dewletekê piştgiriya me kiriye, ne tu hêzekê piştgiriya me kiriye. Nivîskarê vê xebatê 33 salên xwe daye vê xebatê. Emrê xwe daye xebatê folklora Kurdî. 33 sal ser xebitiye ku ew berhem amade kiriye. 50,000 gotinên pêşiyan û şîrovekirî, 2000î zêdetir çîrokên gotinên pêşiyan di nav de û beş beş ji hev cudakirî. Ev xebat yanî min got emrê xwe daye wî camêrî Mehmet Öncü, mamosta Mehmet Öncü 33 salên xwe daye vê xebatê, ev xebat pêk tînaye. Me ji bo çapkirina wê me kampanyayekî da dest pê kirin, berê em kitêbê çap bikin, me kitêb firot. Giringiya kitêbê gelek kesan didît, ji bo hê jî me kitêb çap nekiribû, ew kitêb dikirîn, perê wê ji me re dişandin, me bi vî avahî 500î zêdetir me ew kitêb firot, hêj kitêb me neşandibû çapê. Ji ber ku ji bo çapkirina wê maliyeteke gelekî mezin pêdiviya ne karê weşanxaneyê be, tu weşanxaneyekê Kurda nikare wê kitêbê çap bike. Ew hêz tune, yan weşanxaneyên Kurda di warê aborî de di nava zor zehmetiyên gelekî mezin de ne. Lê ku însanê xwedî derkeftin, xwînerên me lê xwedî derkeftin, me ev kitêb firot, hê jî me çap nekirî, me bi wî pereyê kitêb çap kir, piştre me ji wan kesan re kitêbê wan şandin. Yani ji bo mînak min ev xebat got. Yani gelek xebatê me yê din ez ê bêjim yê bi vî rengî hene ku min got yani şah eser in. Aliyê baweriyên Kurdî de mesela min got cara yekem dîn di nava Kurdan derketiye, li ser axa me derketiye. Baweriyên Kurdan yên kevnar îro hatine helandin di nava civakê de. Em dixwazin careka dî ev baweriyên Kurdan, ew çanda Kurdan ya berî 5000 sal, 6000 sal careka dî nû we bikin xelk bibîne ka Kurdan çi medeniyet ava kirine berî 5000 salan. Dema ku Kurd xwedî bawerî bûn, Kurdan digot xwedayek heye, yek xweda heye. Ev kesên ku îro çanda xwe li ser me ferz dikin, baweriya xwe bi pûtan dianîn. Pût dikirin xwedayê xwe. Gelek tiştên dîtbarî dikirin xwedayên xwe. Lê baweriyeka xwedaperestiyê di nava Kurdan de hebû. Vê baweriya xwedaperestiyê medeniyetek jî bi xwe re dianî. Dihişt ku Kurd civaka Kurdan ji xirabiyan dûr bikeve. Çi ye ez ê bêjim xirabî? Yani haşa direve, nizanim tiştên xirab e. Ya tiştê ku tu ez ê bêjim ji bo mirovahiyê xirab bibînî, ev tişt di nava civaka Kurdan de dihat rakirin. Her wiha wekeheviyek di nava jin û mêran de çêdibû di nava civaka Kurdan de. Jin her tim wekî semboleka pîroziyê hatiye dîtin. Tedî jin xwedawend bûye di nava civaka Kurdan de. Jin tu carî li bazaran wekî eşyayekê nehatiye firotin. Xwedan dîrokeka gelekî mezin, gelekî kevnar û gelekî medenî û gelekî pêşketiye dîroka Kurdan di vî warî de. Mesela berî 2000, 3000 sala tu binêrî ev civakên derdorên me qîmeta jinê di nav wan de tune ye, jin kûlê ye. Heta ji kûleyê jî, kûle jî wêdetir e. Wekî eşyayekê jin li bazaran tê firotin. Lê wê demê tu dibînî di nava civaka Kurdan de jin xwedawend e. Jin û mêr wekî hev e, jiyaneke wek hev heye. Dîsa di warê parastina heywanan de, di warê parastina xwezayê de civaka Kurdan. Em dibînin berê çend hezar salan çiqasî pêşkevtiye ku xwezayê diparêze, ku heywanan diparêze, ev wekheviya civakê, ez ê bêjim ew medeniyeteke gelekî pêşketî em dibînin di nava civaka Kurdan de. Lê mixabin îro em dibînin ku çanda xelkê li ser me ferz bûye, êdî bi zorê me dane qebûlkirin, cih heye me bi dilê xwe qebûl kiriye, bi nezanîna xwe me qebûl kiriye, ev tiştê me hemî heliyaye û gelek wa tiştê me xelkê xwe dan derketiye, em çanda xelkê me qebûl kiriye, çanda van kesên ku berê 2000-3000 salan bi rengekê wehşane dijîn, jiyaneke wehşane dijîn, bêmedeniyet bûn, lê îro em çanda wan dijîn. Êca ji bo min got yanî em dixwazin şoreşeke çandê pêk bînîn, erê îdiayeke gelekî giran e, gelekî mezin e, lê em dixwazin wê bikin, em ê çiqas bi ser bikevin, ev ê dîrok wê nîşan bide. İnşallah mamoste. Ji ber ku armanceke gelek giring e, ji ber ku armanceke gelek mezin û berkeftî ye. Ez ê pirsiyarek tiştekê ez hez dikim hindek nivîskar hêdî hêdî nivîsa dinivîsînin û hez dikim pirtûkekê çap bikin û berê niha hevalekê me jî li vêrê bû û ez gelek hevala jî dizanim hez dikim nivîskariyê bikin û neşên çap bikin û sîtav jî ez bawerim gelek firsetekê mezin e û armancekê gelek berkeftî ye ber wan. Ez hez dikim vê çendî pirsiyarê te bikim ewa eşq û evîna nivîskariya bi dilê wê de ew hez dike dil û viyana xwe ser nivîskariyê û jiyana xwe berdewam li ser nivîskariyê bike. Tu şê bawer diku bêjî sîtav gelek tecrûbekî mezin, gelek xebatekê giring pêşwazî dike û ew hez dike dibine nivîskar, tu şê bawer ku bêjî û sîtav diku bite harikar bo we jî. Belê niha nifşekî nû heye ji xwe gelek jêhatiye jî dinivîsîne. Yanî xwendina Kurdî di nava civakê de ku mirov li gorî nifûsa Kurdan muqayese dike gelek gelek kêm e. Yanî wekî ji deryayê dilopek e. Mixabin wisa ye. Lê tevî vê yekê di nava vê nifşê nû de beşeke biçûk heye pir jêhatiye, dinivîsîne, dixwîne. Ev hêviyê rastî, hêvî jî dide mirov. Ez vê her tim ji wan re dibêjim, ji ciwanan re dibêjim binivîsînin, bixwînin. Yanî hûn pêşeroja vê civakê ne. Hûn çiqas binivîsînin, ew qas hûn ê di pêşeroj, hûn ê pêşeroja vê civakê ronî bikin. Dibe ku îro derfetên wan yên çapê tune bin. Dibe ku îro ew berhemên wan nehên çapkirin jî. Ji ber ku derfetên çapkirinê bi rastî gelek gelekî zehmet ketine. Taybetî wan 3-4 salên dawiyê de derfetên weşanxaneyên Kurda pir xirab bûne. Ne yê Kurda tenê hemî xirab bûne, lê bi taybetî jî yê Kurda ji ber ku weşangeriya Kurdî li gel ya Tirkî gelekî ferq e. Yanî derfetên weşanxaneyên Tirkan gelek zêdetir in ji yê weşanxaneyên Kurdan. Ji ber wê gelekî zehmet ketiye. Îca ji ber vê dibe ku gelek nivîskarên civan xebat kiribin lê nikaribin wan berhemên xwe çap bikin. Ez her tim dibêjim bila moralê xwe xirab nekin. Îro nehê çapkirin sibê teqez wê bê çapkirin. Rojekê wê bê çapkirin. Ew derfetên vê civakê wê çêbin, ew derfetên di zimanê me wê çêbin ku rojekê ev ziman jî serkeve, ew em jî wekî xelkê derkevin asteyeke jor. Ji xwe me bi salan e em di nava bê derfetiyan de kar û xebatê xwe dikin. Bi rastî ku em li bendê jî bin em bêjin ka bila derfetên me çêbin û bira jiyana me pir xweş be paşê em bikin, na lûksekî me wisa jî nîne. Em di nava bêderfetiyan de mecbûr ji xwe re derfet biafirînin. Tiştê ku îro em dikin weşanxaneyên Kurdî, hemû weşanxaneyên Kurdî dikin ev yek e. Çi weşanxaneyeke Kurdan derfetên wan yên gelekî baş nînin. Hemû jî di nava bêderfetiyan de derfetan diafirînin. Îca kê çend afirandiye? Ev rastiyek e. Ji bo wê ew ciwan jî, ew kesên ku dinivîsînin bila binivîsînin, derfetê wan çêbû çap bikin baş e, derfetê weşanxaneyan çêbûn berhemê wan çap bikin baş e, lê ne be jî wê rojekê her hebe, muheqeq wê hebe. Rast e. Ji ber ku bû nifşê nû em şin bêjin ku ev nifşe gelek nifşekî taze û gelek nifşekî berkeftî ji ber ku ez û hevalên me jî gelek nav vê nifşê de ne û çuca dest jê neberdin û çuca nebû nivîsê tune û armanceke wa dilê wa de hebî çuca dest neberdin. Rast e vê gavê hûn me nav pirtûka de dibînin bi ser xwe ser pirtûka de çend derfetê tewe şert û mercê dinyayê neyne berêk jî ev ro nayne berêk û subehî hemî gava xeyala hewla cihê hewa da bît û subehî derfet dêne berêk û ev pirtûkê jî hûn bi dil û can hûn dê dilê xwe çend hewa hez kir hûn dê pêşvazî ken û hûn dê çap ken înşallah. Mamoste ji ber ku ez hez dikim ser jiyana te bi xweser berdewam bikim. Te gelek behsê zor û zehmetî di jiyana xwe de gotin û ez dibînim xwişka min ya can û ciwan kêfxweşî jî di vê jiyanê de hebûn û duhî me ji mama xwe jî dît. Ez hez dikim pirsyara wê bikim ji ber ku ji mama min çi milet e, ji kîj bajêrî ye û te zewaca xwe kîj salê înaye cih û navê zarokê te çi ne û paş ez ê xêr hatina wê jî bikim. Kerem bike mamoste. Ez 2005an zewicîm. Hevala min, hevsera min ew jî Colemêrgî ye. Ji Qavalê ye. 2005an wekî min got ez zewicîm. Çar zarokên min hene. Hinekî hem direng zewicîm hem direng zarok jî çêbûn. Zarokê mezin 14 salî ye. 2009an hatiye dinyayê. Du mehan piştî hatina wê dinyayê ez hatim girtin, du sal nû hat zîndanê de bû. Ya navê wê Ronî ye, ya ji wê biçûktir keç e Ronîdar e. Ya ji wê biçûktir ew jî keç e ewe ye, Roniya ye, delala malê ye. Ya ji va biçûktir ew jî keç e, ew jî Avesta ye. Çar zarok. Xwedê pêk înşallah mamoste. Ez ê bi xêr hatina we bikim belê hevalê te ji hemû ronî ne. Hemû navê dest ronî dest pê kiriye. Mana ronî çi ye mamoste careke min bilê. Ronî ji ronahiyê tê, ronahiya Zerdeşt pêxember e. Zerdeşt pêxember tu zanî ronahî daye insanetiyê, daye mirovahiyê. Ronahî di heman demê de semboleka pîroz ya Kurdan e, ronahî ye. Dibêjin yanî ronahî ji rojê tê dest pê kê. Roj nebe jiyan nabe. Qedî çar maddeyên ku jiyanê pêk tînin hene. Di Zerdeştiyê de jî ew wekî tiştekî wekî baweriyeka semboleka baweriya Zerdeştiyê ye. Roj e, hewa ye, av e û ax. Îca ew jî ronahî em bêjin la ronahiya jiyanê be. Belê belê. Ez xelat nebim Ronya bû ma na Ronya. Dore bi ser serê min hatî xêr hatî. Spas kem tu jî xêr hatî çiya. Zor spas ser çava. Tu çawa yî rewşa te çawa ye? Xweş e. Gelek spas. Temenê te çend e? Ez hez dikim ser de û pirsiyar bikim. Sê. Temenê te. Temenê te. Neh salî bawer e û mektebê jî bawer e te berî nexetî ve got min ew jî girt çi sê û tu gelek xêr hatî ez zanim ser gelek gelek ser babê te ve çim qusûra min nefike ji ber vê çendê jî ez ê pirsiyarê xwe berdewam bikim û ji ber ku ez gelek spas dikim ji bo te tu ser serê min hatî gelek spas ser çava. Mamoste wellahî ez ser de gelek spasdarim ji bo te. Ev sohbeta te ya xwîn şirîn gelek min kêfxweş dikir. Îro em li weşanxana Stavên Hewayên Têje dîmena de hin dibînin gelek pirtûkê xweş û berkeft û gelek pirtûkê berfireh îro li vêrê ne. Ku serê bernameyê me got hindek pirtûk mamê min Qahir Bateyî jî nivîsandine. Hûn texmîn dikin sohbetekî ho xweş û berkeftî zindî bi hewe diket û pirtûka Hûn hizê xwe bikin ka armanceke çawa da, axiftineke çawa pêşwazî kiriye. Mamoste ez hez dikim ser pirtûkê te biçim û aliyekî dî ev e ferhenga jî bare tirkî û kurdî, kurdî tirkî tu dinivîsî. Tu şêr vanê bo me berfireh kê ji ber ku xwendevanê te jî agahiyekê jê bigirin. Belê. Pirtûka min ya yekem Çavxezal e. Belê. Ev Çavxezal rastî çîrokeka Çavxezalê heye ez ya berhemê bi xwe. Çavxezal aslında ne berhemeke wisa biçûk bû. Nivîsên Çavxezalê bije 2001 ez bêjim min dest pê kiribûn ya jî 2000 Îca ku 2004 ez hatim girtin arşîva min ya malê hemî çû têk çû bezer bû. Gelek berhemên min yên nivîsandî jî ku min hê çap nekiribûn ew jî çûn tabî. Îca Çavxezal rastî. Ev nivîsên ku min îro çap kirine wê demê hemî min di Rojnameya Azadiya Welat de çap kiribûn. Min careka dî ji rojnameyê wergirtin min çap kirin. Lê zêdetir nivîsên berhemê winda bûn. Yê ku min dabûn rojnameyê çap kiribûn nivîsên kurt bûn. Nivîsên dirêj rojnameyê çap nedikirin. Ji ber vê nivîsê dirêj min nedidan rojnameyê. Yê kurt min didanê. Îca piştî ku ez ji zindanê derkeftim min xwest ez careka dî binivîsînim lê min nekarî. Yanî ew psîkolojiya vê dema ku min pirtûka Çavxezal dinivîsand û ew psîkolojî ew dem cuda bû. Ji ber ku ev pirtûk hemî nivîsên wê min li Stenbolê li peravê li ber behrê li ser kevrekê min nivîsandine. Her cara ku bêhna min teng dibû, min Stenbolê qet hez nedikir. Ew qas sal ez Stenbolê mam, yanî min qet li min xweş nedihat. Her gava bêhna min teng biba ez diçûm ber behrê. Min li behrê temaşe dikir, kevirekê min hebû, ez çûm ser kevirê xwe rûdiniştim. Îlham dihat min dinivîsand. Piştre ez çûm min derbazî kompîterê dikir. Nizanim tiştekî balkêş bû, min qet nedikarî ez ne tiştek lê zêde bikim ne lê derxînim yanî min çi dinivîsand ew dima. Êca ku min piştî zîndanê derketim min xwest ev nivîsên ku min nivîsandine ez careka dî binivîsînim min dî pêk nahe yanî ew tarzê wê ew psîkolojiya wê û yên ku min nivîsandibû pir ji hev cuda bû min nekarî pêk nehat tenê nivîsa dawiyê wekî ku êdî pirtûk qediyaye min lê anî min kire pirtûk. Yanî nivîsê din mabûn mabûne ew winda nebûbûne. Belkim du qat sê qatê vê bû. Ew jî bi wê rengê çû. Ew 2004 a bû belkim 2005 efû 2005 min ew çap kir lê berî vê min digot yanî min dinivîsandin di rojnameyê de di kovaran de gelek caran de nivîsê min der derdiçûn. Lê wekî kitêb 2005 an hat çapkirin. Ev çapa duduyan e. Ev jî bar kem qediya ye em ê heftiya pêşiya me texmîna min du heftiyê pêşiya me çapa sêyem em ê bike. İnşallah. Pirtûka min ya din ew di rêbera axiftinê ye ya duduyan. Ew bi kurdî tirkî ye, tirkî kurdî ye. Ew ji bo wan kesên ku ez dibêjin Ez dikarim biaxim lê ez nikarim xwe îfade bikim. Ew ji bo wan e taybetî. Rêber axaftinê tu zanî axaftinê rojane çi tê kirin ev axaftin in, ev gotin in. Ew bi du zimanan hat çapkirin. Piştre ew min çap kir ferheng ji bo xwendekaran. Tedî çend sal li berê ku dersên kurdî dibistanan de hatin pejirandin ku dersa kurdî jî hebe. Taybetî min ji bo xwendekaran amade kirî ew. Ew jî kurdî tirkî tirkî kurdî ye. Piştre qartên perwerdê min çap kirin rê lê rastî qartên perwerdê nemane çapa wan qediyaye. Qartên ji bo zaroka qartên dîtbariyê tirkî dibêjin görsel eğitim kartları. Ew çapa wan qediyaye nemane. Piştî wê min çavxeza efû min perdeyê reş çap kir. Perdeyê reş bi rastî hemû çîrokên çawa bêjim çîrokê dilêş in. Min di zindanê de nivîsandiye. Çîrokên ji rastiya jiyanê tên hemû jî serpêhatiyên kesan e. Hinek çîrokan ez ê bêjim çîroka du sê kesan e yan jî du sê çîrok in Lê hûnandinayê min wekî bûyera kesekî, wekî çîrokek min hûnandiye. Ço perdeyê reş jî heman çîrok yanî navê xwe daye kitêbê jî û çîroka sê kesa ye ya rastî. Yanî sê çîrokên min kiriye çîrokek. Lê hemû jî min got ev çîrokên tê de derbas dibin. Trajedî ne, hemû jî trajedî ne bi rastî. Min 2017 bû 16 bû tam sala çapê çend e nayê bîra min. Min çap kir ev jî çapa duduyan e. 2014 min çap kiriye. 2019 jî çapa duyê min kiriye. Texmîna me ev jî çapa sêyemê bikin ev jî bakim hindik maye hevalê me wisa digot. Û piştre jî min ew rêbera axiftinê bi sê zimanan. Bi rastî ev tiştekî gelekî girîng e. Ez bawer dikim xebatek bi vî rengî nehatiye kirin. Bi du alfabeyan hatiye amadekirin. Hem alfabeya aramî hem ya latînî. Ew bi kurmancî û soranî û tirkî û farisî û bi her du ziman her du alfabeyan hatiye amadekirin. Berhemeka gelekî yanî hêja dikarim bêjim ji bo kesên bixwazin hem wan zimanan hîn bibin bidin ber hev û hem ji bo turîstan taybetî xebatên bi vî rengî tevî ji bo turîstan tên amadekirin. Yanî berhema min ya dawiyê ev bû. Bi rastî çend berhemên min yê ku min di zindanê de nivîsandine hene. Lê piştî ku min weşanxane ava kir, weşanxaneyê bêje hema êdî ez ji nivîsandinê û ew kirime. Yanî hemû dema min ji bo edîtoriya weşanxaneyê derbas dibe, karê nivîsê maye li paş mixabin. Mixabin. Wellahî karê nivîsê çend mavî te paş ve jî çend qetiya bît jî ev vê karê tu dikê jî gelek kareke zindiye gelek karekî girîng e. Ez xelet nebim gava te nasbûna çand xezal me dikir te gotê piştî ez îlham bo min tê tu ez nivîsim bo bilgisayarê, kompîterê te amade dikir û dîzgiya û hevalê dihêje. Hûn kêm ji vê şoyê dizanin ji ber ku çend sal pirtûkê binivîsin ji bo amadekariyê û tavêjine kompîterê û dîzgiya û em hez dikin vê çendê berfireh kin ji ber ku nifşên wî jî bawer e hez bike tu agahiyekê ji vê şoyê lixwe dîzgiya pirtûka hûn çawa rê be mamoste. Belê. Bi rastî karê weşanê karekî giran e, karekî gelekî zehmet e. Texmîn dikim belê. Yanê hûrgiliyê ew tê de hene, hişyariyê dixwaze, sergêjî ye, kurtî wisa bêjim. Yanê berhemeke tê carna yanê berhem pir xirab tê destê te di warê ez ê bêjim ziman de. Nivîskar nivîsandiye, xebateke baş kiriye lê di warê ziman de kambax e. Lê tu lê dinêrî kedeke mezin jî daye xebat baş e lê ji bo ku tu vê xebatê bikî xebat îca tu mecbûr î tu tu demeke dirêj li ser bixebitî, tu serê xwe pê ve biêşînî. Yanî çawa yek avahiyekî ava dike Lê pencerê lê nade, siwax nake, boyax nake, hema tenê îskeletekê çêdike û tîne datîne ber te, bêj te êdî jî hêviya te. Gelek xebatên bi vî rengî tên destê me. Yanî îskeletekê baş çêdike lê êdî hemû jî ser me dihêle. Hinek xebatên pir têkoz jî tên yanî zêde dem ew dema me nagire em hema tenê em dixwînin. Îca xebatên ku tên mesela bêjin wek te got ew dîzayna wê ye, berga wê ye. Ez ê bêjim xebat ku nivîskê hat ber destê me destpêkê em didin edîtorekê dixwîne, sererast dike. Piştî sererastkirinê mîzanpaj tê kirin. Piştî mîzanpajê Em PDF'ê derdixînin ser kaxezê careka din yekê din dixwîne. Yanî ev kesê ku edîtoriya wê kiriye xwendiye ev nabe ew ser kaxezê jî bixwîne. Divê yekê cudatir bixwîne ji ber ku divê çavê duyem lê binêre. Ew jî dixwîne ser kaxezê kêmasiyek tê de hebe dîsa li ser dîzayna wê rast dike ser kompîterê. Û berga wê heye bergsaz ew dike. Tabî van karên bêjim yê organîzekirinê û evê re tevahî ez pê re mijûl im. Carna yanî berê edîtoriyê jî giranî min dikir lê di van salê dawiyê tenê berhemên lêkolînî piştî ku hevalek dixwîne cara duduyan ez dixwînim. Berhemê din êdî dema min namîne ez edîtorî bikim ez bixwînim. Piranî berheman hevalên din dixwînin. Edîtorî ew dikin sererast dikin û ez bêjim berga vê û mîzanpaja vê wan tişta ter ez pê re mijûl im. Yanî hevalek bergê çêdike lê ew berg ez bi dilê min e yan bi dilê min nîne. Destpêkê ez ew dikim carna heye ez deh bergan diguherim. Mesela kitêbek Hevalê me berga wê çêdike lê bi dilê min nabe. Ez dibêjimê wiha biguhere, wiha diguhere dîsa. Ez dibêjimê êka din çêke dîsa bi dilê min nîne. Carna heye deh berga çêdike heta ku yekê ez bi dilê xwe dipejirînim. Carna em piranî ji xwe ez tenê jî ewk nakim, ez pêşniyarê hevala jî li wer dikirim, xebatkarên me hevalê din ji wan re jî dişînim. Xwedê carna ew hemî tiştekê dipejirînin dibêjin ev e baş e lê bi dilê min nîne. Hin carna ez biya wan dikim lê hin cara jî ez dîsa însiyatîfa xwe bi kar tînim. Ez dibêjim Xwedê eva bi dilê min nîne ez yekê din çê dikim. Lê piranî dîsa ku dawiyê de em dibin hemfikir ku ew ber tiştekî baş e. Maşallah. Lê sergêjî ye wekî min got. Yani bi vî rengî piştî ku me berg jî çêkir û mîzanpaj jî çêkir îca em dişînin çapxanê. Çapxane li Enqerê ye. Çapxane jî carna hefteyek dimîne carna Du sê heftî carna mehek dimîne li gorî ewa vê ku carna zêde kar destê wan de ye û berhem direng dimîne. Îcar ku berhem hat destê me te dî çawa dema dayikek zarokê xwe tîne dinyayê ca ew dike kêfxweş dibe. Bi rastî jî tevî hemû zor zehmetiyan dema ku berhem hat destê me ez pir kelecan dibim yanî wisa heyecaneke min digire. Ewilî ez wisa hemen berçav re derbas dikim alî teknîkî de ka kêmasiyekê tê de heye tune ye, ka kêmasiyeka me çêbûye yan na. Dema ku em bibînin berhem bê kêmasî hatiye destê me wê demê carekî kêfa me tê ew westiyana me ew ewa me hemî ji bîra me diçe. Pir kêfxweş dibin. Carna ew be yanî gelek cara çêbûye me berhem şandiye matbaayê çapxanê. Lê piştre tesadîfî çêbûye kêmasiyek min tê de dîtiye min daye sekinandin li wê derê min gotiye ka bisek çap neke carna ew bûye çawa bêjim fîlma wê kişandiye qalibê wê girtiye min dîsa daye sekinandin ev îptal kirine ew hemî dîsa li ser me dibe maliyetek dema ku qalib girt Û fîlma wê kişand, êdî ew mesref lê dike ku ez bidim sekinandin, ji nû ve bişînim, ew mesref dîsa ji kîsê min diçe. Gelek caran wisa bûye, yanî ez dibînim tîpek şaştî tê de çêbûye, ez dibêjim nabe, yanî divê ku ew guherînê ez çêkem, sererast bikim. Berhemek berî niha jî dîsa heftiya din min şandibû çapê. Piştî min şandî sê çar roj şûn de ew wan fîlm jî girtibû. Nizanim çawa çêbû tesadufî min li pdf ayê mêze kir min dî hinekî kêmasiyê teknîkî ber çavê min ketin. Min da sekinandin min ji nû ve ew kitêb da hevalekî din xwend. Ew kêmasiyê tê de dîtin serrast kirin min ji nû ve şand çapê. Maşallah. Yani tiştê wiha jî çêdibin. Rast e. Tiştekî zehmet e, karekî gelek berkeft û giring e. Ez hêdî digiheme dûmayê ji ber ku te xwe got sergêjiyeke mezin karek ku zor zehmetekî mezin e. Ez ê texmîn dikim ji ber ku hindî ji destê te ve hat û hindî ji destê hevala hat hûn ê vê karê berdewam ez hez dikim pêşeroja hewe bibînim. Armanca sîtavê bi dev sîtavê bî Xweser armanca Qahir Vateyî bî çi ye? Hindî destê we hindî ti kurdî dibêjin şert û mercê dinya hindî hatine berik çend sal dinya têne berdewam kin û va sala de armanca we ya herî mezin çi ye? Em hez dikin dûmahî ve jî vê jî guhdarîya hewe bikin. Belê. Bi rastî yanî armanc bêguman xizmetkirina ziman û edebiyata kurdî ye. Belê. Wekî min got zor zehmetiyên wê gelek gelek in. Heger ku ne armanceka pîroz be, mirov van zor zehmetiyan nakişîne. Rast e. Yanî tu yanî westiyaneka zêde dibînî, zêde zêde dixebitî, zêde zêde kar dikî lê di warê aborî de tiştek ji te re nayê. Heger ku ew Qas ku ez li vir dixebitim ez ê bêjim ez westiyana xwe didim wê derê, ez ji bo aborî bixebitim ez karekî aborî bikim, rewşa min ya aborî pir pir cuda be. Ne ez tenê yanî hemû kesên ku weşangeriya kurdî re mijûl dibin hemû jî eynî tişt e. Lê armanceke heye. Em ji pey dozekê ne. Em dibêjin divê ku em ziman û edebiyata kurdî rakin ser piya. Divê ku em geş bikin. Divê ku em ziman û edebiyata kurdî têxin asteya ziman û edebiyata kurdî ya cîhanê. Yanî ev armanceka hemû weşanxaneyên kurdî ye. Ca taybetî ku wek weşanxaneya Sîtawê. Tevî vê yekê ku em xizmeteka bê hempa ji ziman û edebiyata kurdî re bikin, min serî de jî got, bi rastî em dixwazin şoreşeka çandî jî bikin. Înşellah. Ji ber vê niha gelek xebatên me û plansaziyên me ji bo dîroka me ya kevnar. Em dixwazin berî her tiştî em koka xwe derxînin. Koka me çi ye? Em dema heta em em koka xwe dernexînin em ê negihîjin vê armanca xwe. Gotinekî pêşiya heye dibêjin her dar li ser koka xwe şîn dibe. Îca koka me hatiye birîn. Xwestine koka me bibirin ew salan e li gelek hêlan ve ji ereba bigire heta tirkan heta farisan ev koka me xwestine vê koka me biqelînin aslında. Lê koka me neqeliyaye. Koka me li ser xwe ji ber ku kokeka gelekî kûr e. Wekî dareka çinarê bifikire rehên xwe tawêje erdê bi metran di erdê de dibe. Dîroka me, çanda me, zimanê me jî wisa dewlemend e, wisa xwedan kokeka mezin e, nekarîne vê kokê jê bibin. Îca em dixwazin vê kokê geş bikin. Em ê çiqasî bi ser bikevin, em ê çiqasî bigihîjin armanca xwe, salên pêşiya me wê nîşan bidin. Lê ez di vê baweriyê de me em ê xizmeteka gelek gelekî baş ji bo zimanê kurdî, ji bo edebiyata kurdî, ji bo ew koka ku ez behs lê dikim em ê bikin. Em ê şoreşa çanda kurdî bikin. Ew şoreşa ku tiştê ez dibêjim belkî di hişê hişê tu kesê de nebe em em çi dikin em ê Em ê vê pêk bînin. Vê şoreşê em ê pêk bînin. Gelek tiştên ku di van sê çar salan de jî me kiriye, gelek tişt diyar bûye. Tiştê ku cara yekem me kiriye li vê derê belav bûye, ketiye nava civakê. Ez ê ji bo we tenê mînakekê de sersala Yelda, dibêjim şeva Yelda. Şeva Yelda çandeka kurdî Belkî dîroka wê digihîje 5000 salan. Lê îro li Bakur ew di nava civakê de winda bûye, nahê zanîn. Belkî heta 20 salên berê jî bêyî ku em navê Yelda jî lê bikin gelekî ew ê me pîroz dikirin. Lê her ku asîmîlasyon pêş ve çû ev ji holê rabû. Yanî bi navê Yelda tiştek nedihat pîrozkirin, nedihat kirin. Me sê çar sal, sê sal berê Me kitêbek li ser Yeldayê çap kir bi du zimanan, kurdî û tirkî. Mamosta Qendîl Şêxbizinî ji Hewlêrê ye. Kitêba wî me çap kir. Me şeva Yelda sê sal berê niha me pîroz kir. Cara yekem bû li Bakur şeva Yelda dihat pîrozkirin. Her sal ew pîrozkirina şeva Yelda zêdetir bû. Îsal li 14 bajaran şeva Yelda hate pîrozkirin, bi hezaran kesan şeva Yelda pîroz kirin ser hesabên xwe yên sosyal medyayê. Ew geşbûnek çêbû kete di nava civakê, civak careke din li vê li vê nirxa xwe xwedî derket. Weye ew tişt ê me ye. Îca şeva Yelda çi ye, kengî ki derketiye nava Kurdan, çawa hatiye pîrozkirin ew tiştekî din wekî dibêjin berfirehî mirov ser biaxive. Şeva Yelda bêtir Fars lê xwedan derkevtine. Nava Farsa tê pîrozkirin, Rojhilatê Kurdistanê tê pîrozkirin, nava Kurdan de jî tê pîrozkirin. Îca tiştên wekî vê bi sedan tiştên Kurdan hene, çanda Kurdan hene yan xelkê ji xwe re birine yan ji holê re bûye Kurd nizanin. Em dixwazin careka dî wa tiştan şîn bikin, careka dî bidin pêşiya Kurdan. Ev hemî medeniyeteka pêşketî ye, ev hemî çandeka qedîm ya Kurdan e. Ew tiştek ku min mînak got şeva Yelda mînakeka biçûk e û gelekî tiştên wekî vê ku em sax bimînin înşallah em ê têxin rojeva Kurdan, Kurd wê bibînin, Kurd bi van tiştên xwe wê çanda xwe xwedî derkevin û biparêzin. Înşallah mamoste. Kar û xebateke gelek giring e, kar û xebateke gelek berkeftî ye. Hevalê te îca pirtûkekê li min vê weşanxanê çap kirine min xwandibû û qisek gelek çûbû xweşiya min. Digot, Axiftina me dişêt firît û biçît û tê de bîrkirin, belê nivîs çu ca nayête bîrkirin û çu ca nayête berzekirin. Û ji ber ku mirov dîrokekê, çand û hunerekê bizanît û nenivîsit û çap biket, Ev e gotûbêjeke wey nexweş e ji ber ku xaniyekî li ser cemedê ava kirine. Ev e min pirtûka Çelê de xwendibû ew ê piştê mamoste. Him jî bêne vê weşanxanê ew qisêt me'ene, ew dîroka û çanda berfireh him şên bo xwe agahiyekê jê bikirin. Ez hêdî hêdî geheştime dîmayê. Rast e, wextê me kurt e, ez ser navê xwe gelek hez sohbeta me qahir dike. Heta sihayê jî em şên dibaxivin belê wextê hewa em hez nakin pelgirin û wextê me jî kurt e. Û hêdî hêdî ez geheştime dîmayê. Ji me ne jî gotî hûn hez bikin va dîroka û va pirtûka û va çand û hunerê bi xwe bizanin û hûn agahiyekê jê bigirin. Hûn şên bihêne weşanxana Skavê û agahiyekê gelek mezin û xweş û berkeftî jê bigirin. Ez gihiştim ve dûmayê, ji me ne jî gotî armanca Skavê her mezin ew e ku çand û hunera kurdî û dîroka me em bîr nekin. Ji me ne jî gotî ez car ve dideyme ziman. Axiftina me dişêt firît belê nivîs tu ja nayête berzekirin û tu ja nayête bîrkirin. Ji ber ku em tiştekê dîrokekê û çand û hunerekê bizanin û em nenivîsin ev e xirabiyekê mezin e û xirabiyekê we ye ku mirov ax ava xaniyekê li ser cemedê ava ket we yê bê me'ene ye. Ez hêdê digiheştime dûmayê û qisema min yê qahirê dûmayê ez hez kem guhdayo ji bikem û paşê xatir xwe şewe bixwazim. Mamo dîmahiyê ve bo guhdarvanên hewe bo xwandevanên hewe bi rastî hûn pirtûka çap dikin tu dê şêwa wa ku bêjî belê kerem ke. Belê ez dîsa dubare spasiya we dikim. Zor spas. Ez ev gotin ez herka gelek cara dibêjim ji bo xwedî derkeftina ziman divê ku em bizanibin em bi zimanê xwe hene. Miletek bi zimanê xwe heye. Dema ku ev ziman çû ew milet diçe. Wek fîzîkî bila sedhezaran bila bi milyonan hebe lê êdî wek milet nayê hesibandin. Îca zimanê me her tiştê me ye. Belê rast e. Reqemeka matematîk bifikire reqema yek dema tu danî serî tu sifrekê danî pişt dibe deh. Belê. Tu sifrek dî danê û tu çend sifra danê ewqas zêde dibe. Lê dema te reqema serî rakir, ew sifir te rakir, yek, reqema yek te rakir, ew sifir hemî bê wate dimîn. Dehan sifra danê hemî bê wate ne. Lê tu wan sifra hemî ya rake, reqema yek dîsa wateyeke wê heye. Êca ji bo me jî ew yek, ew reqema yek zimanê me ye. Em sifirekê danîn pişt, ew siyaseta me ye, îdeolojiya me ye. Ez ê bêjim aboriya me ye. Nizanim xebatê me yê din in. Her çi bifikirî, dînê me, baweriya me, cemaeta me, nizanim çiya me, her tiştekê ew sifir in. Ew tiştên dî hemî sifir in. Partiya me, siyaseta me, her tiştê me ew her yek sifrek e. Em dikarin bi dehan sifrên xwe zêde bikin. Lê ya reqema ewilî ziman e. Dema ku ev reqema ewilî çû, Xwedê çi me'neya wan sifra hemiya namîne. Ew siyaset be, îdeolojî be, bîr û bawerî be, cemaet be, aborî be, çi be bila be, ew ew sifr e. Îca ji bo wê hewce ye ku em vê reqema xwe biparêzin. Reqem bo me girîng e. Ew jî zimanê me ye. Em reqemê danîn pêşiya hemî tiştê xwe. Ku me wisa kir, me wekî civak, wekî milet me wisa kir, em ê bikaribin vî zimanî Biparêzin, em ê bikarin wî zimanî ji mirinê rizgar bikin. Belê. Wellahî gelek mînakekî xweş û berkeftî te bo me dan. Ez û ser navê xwe Çiyacan Gündüz û Hakkari tanıtım ez gelek spasdar im ji bo te jî. Îro vê weşanxanê te em kirine mêhvan. Wellahî ser navê xwe şin bêjim heval te ji rastiyeke gava carê gel ez ji vê weşanxanê ji derve hatim min gote baba ve biheşteke. Ji ber ku sinê ser navê xwe ne ji heşt dîrokekê ket bo wî mirovî biheşteke. Ji heşt çand hunera me biket bo wî mirovî biheşteke. Ji heşt çi biket dê şêt vê peyda biket û agahiyekê jê bigirît. Ez hêdî hêdî giheştime dûmayê. Ez spas zayê xwe dikem û hindek mirovê Agahiyê vê bernameyê û alîkariya me kir û vê gavê ne li vê civatê ne sponsorê me. Ez ê hemiya deme dûvê û ez ê navê to jî nim ji ber ku wenê jî gelek alîkariya me kir. Ez spas dikim gelek ji we jî. Zerda Akça Lojistik, Ferzinde Ferhan Hüseyin, Paşazade Tekstil, Ramazan Kaya, Moda Ayakkabı, Hekim Karaman, Îsra Halîqama, Behçet Kanat, Dûmahê ve jî Sîbar Hotel, Îsa Erkaya û Sînan Ümîd û welatekê ji dûr. Bajareke xweş û berkeftî de mamê min kalê min yê Evdila Evdilyayî bo jî spaseke herî mezin ji vê re dişînim. Ji ber ku ez gihiştime dimayê piştî mamê min yê qehir û sponsorê xwe ez spaseke herî mezin bava qerdan ha heta vê deqê em temaşe kirin û guhdarvaniyê me kir. Heta bernamekê dî wek homîmek bi mane, heta wata jiyanekê dî, heta dengbêjiyekê dî mîn nexêr xweşiyê re deng xweş.